Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Gelê temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we bê û li ser ehlê we bê û li ser temamê misilmana bê. Em ji bernama Hedîsê Resûl aleyhissalatu vesselam dîsa li hemberê we ne. Em dersê xwe didomînin. Ev hedîsa hanêkê ji Ebu Hureyre hatiye rîwayet kirin an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qale قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الرجل جماعة تزيد على صلاته في سوقه وبيته بضعا وعشرين درجة. Pêxemberê Xweda gotiya li mêja insanekî bi cemaet Xêra wênakê zêdetir e ji li mêja wî ku li mala xwe weya li çarşiya xwe yanî li dikana xwe li deverekî bi vî şeklî ku ne li camiyê bê li mêja wî ev cemaet li camiyê xêrtir e 20 û çend qet zêdetir ji ya malê weya ji ya sûkê weya ji ya dikanê. Tabi ev li gor rîwayetna dibê 25 qat zêdetir e xêra wê hinek rîwayeta de jî ku 27 derece li mêja bi cemaet li camiyê ji van li mêjê dîtirê xêra wê nakê mastira bihatira. Ev bi çike çi şertî ev çê dibe ev xêra hanîkî bi vî şeklî zêde dibê gelî temaşevana. Ve zalike Enne ehedehum îza tewedda'e yek ji we hinga ku destmêj bigirê fe ehsenel wudu'e li destlimêjeke xweşik yanî destlimêj bigirê destlimêjeke xweşik li gor erkanê wê nakê Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam ev destlimêja hanêkê çawa nîşanî me daye di kitabê fiqhê de tabî berferehî derbas dibê. Ku bi vî şeklî hanêkê li gor sunnetê mirov xweşik destlimêj bigirê. Thumma etel mescide û pey re jî hênûka ew insan rabê werê camiyê la yuridu illa salat. Sebebê hatina wî, mexseda wî, niyeta wî ne ji bo tiştekî dî bê, illa ku ji bo limêjê bê. Yanî sadece ji bo ku niyeta wî nake çûna camiyê, limêjkirina bi cemaeta, ji ber vî qasî ji mala xwe derketiye, destmêja xwe bi vê niyetê girtiye, xweşê girtiye û hatiye. Hatiye camiyê û hinga ku vê camiyê bi vî şeklî li mêja xwe bike, bi mêjekê xweşik li gor erkanê wê nake. Ev li mêja hanêkê ji li mêja malê we ji li mêja sûkê we ji li mêja devereke dîtirê weke ku di hedîsa derbas dibe 25 qata 25 cara we 27 cara ji li mêja dîtirê xêrtir e. Tabî di vir de ewil li ser destmêjê disekinê gelê temaşevana ku destmêjek bigirê destmêjekî xweşik. Tê destmêja xweşik hinek insan hene carna mirov li wa dirênî tu lê dimeyzînî nizanî çawa destmêj dikirê. Yanî em bêjin gelek cara belkî edayê destmêjê ziwa dimînin veya mesela em bêjin av ser wara xweşik derbas nabê. Oysa ev destmêja hanêkî ku mirov xweşik erkanê destmêjê mirov bi cî bînê yanî berî destmêjê mesela mirov destê xwe dişûyê xweşik pey re jî mirov avê li devê xwe werdê sê cara pey re mirov li pozê xwe werdê û hênûka mirov rabê sê cara destê xwe mesela bidê ber avê û wê avê xweşik ji eniya xwe ji cihê ku mû jê derdikevin û pê de temamê rûyê xwe pê bû şeklî sera ew av ku derbas bê vî şeklî hanêkê sê cara mirov vî şeklî bikê hakeza mirov çengê xwe rastê bi vî şeklî bişwê çengê çepê bi vî şeklî bişwê hanî tekrarkirina vana ke sê car tabî diha xêrtir e jî û. Guhê xwe mirov mesha nava guhê xwe bike û hakeza mesha serê xwe mirov xweşik bike heta mirov karibe zêdebûnî û piyê xwe jî piyê rastê pê re piyê çepê ji gwîzekê pê de gwîzek jî daxil mirov xweşik bişwê û heta ku wan duayê destmê jî hene ku mirov ji xwe re di wê navê de jî wa dua bike bi xweş karî ku em bêjin bê wela belê me destmêjekî xweşik girtiya. Ne destmêjekî ku sa nîvî bi nîvî weke van îbadetê dîtirê xweşik mirov destmêja xwe bigire çunku di limêjê de ji bo ku limêj were qebûlkirin lazim e destmêj qebûl bû bê yanî destmêjekî ku heyetê wê ez te re bêjim sunnetê wê we xwe te erkanê wê nakit vê ewil bi cî werin heta ku mirov karibe limêjê bike ku çunku ew destmêja mirov gava tune bê limêj nabe bir wî qasî destmêjeke xweşik divê were girtin peyre jî Vî şeklê hanêkê min ji xwe re rukûê xwe, secdê xwe, ji te re bêjim xwendina xwe nava limêjê de û werhasil temam ew heyetê limêjê ew ji te bêjim erkanê limêjê ka çi ne min re hemîka xweşik bi cîbînê û bi îxlas û bi niyeta ku ji bo riza Xweda mirov hatibê camiyê vî şeklê hanêkê hînga ku mirov werê camiyê û mirov limêj bikê û her limêjeke mirov hingî 25 weye 27 cara ji limêja mirov ve malê xêrtir he gelî temaşevanê hêja. Tabî ev xêra hanêkê ev karê hanêkê ne bi vê tenê ya yanî ne ku sa deceve sadece 25 cara veya 27 cara ji limêja malê veya ji limêja devereke dîtirê xêrtir e. Ji xeyrî wê çî dî heye? Ev jî heye yanî karê duduwa jî lem yaxtu xatweten ha tevlî vênakê îca bê çilo li mêjayî ji xwe zaten 25 beya 27 qeta ji li mêjarî tirê xêrtir e ev yek ya duduwê jî çi gavekî ku tavê jî Hînga ku ji mala xwe derdikevê bi niyeta ku herê camiyê derketiya yani ev niyet ji hewqa muhim e îşaretî bal vê ve dikê bi niyeta çûna camiyê ji malê derketiya û bi vî şeklê hanêkê bi destmêjeke paqij xweşik derketiya û bi niyeta camiyê derketiya ha wî wextî ji xwe ev li mêja wî 25 care veya 27 care zêdetir e ji li mêja dîtirê û ji xeyrî vê nakê jî karê didiwa Illa rufi'a lehu biha daracatun. Îca her gaveke ku bavêjê, her gavekê her qevzeke ku tavêjê di vê rê de ku diçê camiyê, ji mala xwe rê girtiye diçê camiyê, her qevzeke ku tavêjê çi dibêjê re? Illa rufi'a lehu biha daracatun. Dereceke wî, mertebeke wî li ba Xuda bilind dibê. Yanî li ba Xuda qîmetê wî hewqa zêde dibe. Li gor gavê ku tavê jî meqamê wî, dereca wî, merteba wî nake li ba Xuda wilo bilind dibe. Û karê sisiya bi vê gava hanêkê we hutta anhu biha xatî'etun û her gaveka ku tavê jî bê çilo pê re mertebekeke wî bilind dibe Ji xeyrî vê nakê çî dî dibê gunehekî wî jî efû dibê. Tefekkür bikin. Yani hewqa karekî mezin gunehekî wî jî pê ve efû dibê heta yedxul el mescide ve ev halê hanêkê ev karê hanêkê yani bilindbûna merteba wî nakê û tevlî vê nakê efû bûna gunehê wî nakê dewam dike heta ku herê mescidê. Yani demek ki hinga gelek cara vêga em dibêjin çi dibê wela çima min aşne camî wela dibê camî zehf dûra û em mala me û naqebîna mala me û camî de hew qaska kene ji ber wî qasî em ji xwe re li malê li mêş dikin. Halbikî li gor vê hedîsa hanêkê yanî mal çiqa dûr bê karê wê zêdetir e. Çimku çiqa gaveke zêde tavê jî merteba wî lê gorê bilindtir dibe û li wê goriyê çi dibe gunehê wî zehftir efû dibin serê her gavekî gunehekî wî dikevê û tevlî vê nakê mertebeke ke wî nakê li ba Xweda bilind dibe halî re ê ku mala wî dûr bê karê wî jî li wê goriyê zêdetir e. Yani çimku çiqa gavê wî zehftir dibin Karê wî jî li wê goriyê zêdetir dibe. Halîle gereke ev nebê mezeret ji me re ku em bê wela mala me ji camiyê dûr e, camî nêzîkî mala me tun in. Li ber wî qasî em jî naçine camî em çi dikin? Hema em ji xwe re li mala xwe li mêj dikin. Gereke ev bi me re çênebe gelî temaşevana. Mirov belkî. Tabii em dixwazin ku li her derî camî hebin û ji bo ku musulman zehftir rexbeta wan ke li ser çûna camiyê çêbibe lê belê eger ku em bi vê niyeta hanêkê hereket bikin dûrbûna mala me ji camiyê ji alîkî ve ji me re xêrtir e hinga ku em ehlê camiyê bin. Çünkü qevzê me zehftir dibin. Çiqa qevzê me zehf bibin, hewqa merteba me bilind bil gor reqema qevzê me û hewqa gunhê me efû dibin. Ê em ji gunhê me zehf in ancak belkî bi îbadet ne vî şeklê hanêkê Xudayê Teala me va gunhê hanêkê paqiş bike. Ji ber wêna ev karê hanêkê di çûna camiyê de li mêja cemaet li camiyê de ev karê zêde hene û em jî insanê bi aqil gereke em qesda kara bikin. Yani çelo ji bo dünya xwe mesela deverekî tiştekî em bêjin zeh bi qîmet heye û fiyetê wê jî arzan e, qîmetê wê jî arzan e, em nabê wela dûr em naçin. Ku em zanibin çûna wê dirê de kar heye, em dûrbûnî nadine ber çavê xwe. Em tebê nadine ber çavê xwe. Em bil filan derê ez te re bêjim dikanekî çi kiriye malê xwe arzan kiriye. Eynî ew mal dikana ba mala me ku hebê piçikekî bihatir bê em ji ba mala xwe nakirin. Em diçin cihê dûr em ji xwe re çi dikin em dikirin. Ha vêga mesela em bêjin di van wextê paşî de ji bo ku eşya perê wana ke qîmetê wana ke zêde bûye tilê meyzêne dibe wela işte ev marketê ofîsê yağ lê arzantir e şekir lê arzantir e zan birinc lê arzantir e falan filan ê tu meyzênê yanî insan ketina dûv hev da Belkî ji vir heta bi ku de insan wilo li pişt hev de sekinîne û li hêviya dora xwe ne ku dor bigihê we ew jî herin ji xwe re tiştekî arzan bikirin. Halbikî arzaniya neqebîna wê û wê dikana di rex mala wan akê de belkî perekekî bêqîmet bê jî. Yani heta ve heta belkî carna hinga ku insan li ereba xwe siwar dibe tê wê de heqê wê mazota wê erebê dahî belkî zehftir jî diçê. Ama çima ew der li goriya wî nake fiyetê wî eşyayî li wê dikanê ji bo ku arzantir e yanî karê wî tê de zehftir e çi dike tê qesta wir dike nabe ev der dûr e ev der nêzîk e. Arzanî li kur bê wî şeklê mesela weya xwe te ji xwe re di îşekî de dişixulê. A îro insan çi dikin Rê digirin diçine dewleta. Bi teabûyet û bi mehkûmiyet û bi meşeqet û falan filan heta gelek mesrefa dikin, gelek bertîla didin vanê ku wanakê dibin. Çima çine wadira nabêjin dûra, nabêjin xerîbiya, nabêjin ka wê çi were pêşiya ma wê îşê me li rê herê rê naçê. Ji bo ku li wa da em bêjin meaşê wa da zehftir a, perê wa da zehftir in. Çi qedar te'b û eziyeta wê, dûrbûna wê hebê jî li ber çavê me nayê, em zarokê xwe dişînin, em diçin bi şeklekî heta ê ku me dibin pera ji me distînin û em vê nake jî minnet olarak dibînin. Yani ev vê minnetê ji ser xwe qebûl dikin. Xwe weke ku qencî bi me kiribin. Em nabe ya we zarokê me çilo ji vê dirê birine ez te re bêjim we birine Danîmarka, we birine ez te re bêjim Rûsya, we birine filan derê, we birine filan derê. Em dibê ka meaşê wir çiqas e? Eger ku meaşê wir jê vir zehftir bê, em weq qatişta dine ber çavê xwe û em diçin. Çima? Çunku karê dünya me tê de heye. Ha ama hinga ku tê mesela yani karê manewî ku ez te re bêjim razîbûna Xweda ya, efwa guneha ya, ez te bêjim merteba me bilindbûna li ba Xweda ya, Yani çend soqaq piçikî ji mala me dûr e camî, em dê wela em naçine camiyê çima? Çünkü camî ji mala me dûr e. Ê, ê dûr e da. Mukafata wê jî li wê gorî zêde ye. Ev li ber çavê me nayê. Em nabêjin wela her gavekî wê gunehekî me efû bê. Yek gavekî ha ne ku serê ew her gavekî bişe. Serê her gavekî gunehek efû dibê. Ez te re bêjim tevlî vê nake mertebekek jî li ba Xweda bilind dibê. Ev dido Ya siya ji te re bêjim li mêja wî nake di 27 veya 25 qeta ji ya malê zêdetir dibe yani mîze ücret dûr de zêdetir dibe. Ev çi dibin? Ev rexbeta me ser vêna nayê kirin. Em vî karî nabînin. Em vê feyda hanêkê nabînin. Çima? Çunku ev ana bi çavê me nayê dîtin. E halbuki Pêxemberê Xweda mizgînî daye me. Ma ihtiyaciya me tune ku gunhê me tiştekê pê gunhê me efû. Em bi rê ve herin û gunhê me efû bikin. Tefekkür bikin. Em bi rê ve herin bal camiyê ve bal deverekî ve ku bi wê bi rê ve çûna me merteba me jî li wê goriyê weke ku em bi banî ve diçin weke ku tu merdîwenekî ve weke ku tu bi merdîwenê ve çiqat qevzekî tavê jî ser ew pîpelonkê wê merdîwenê te dî mirov bilind dibe mirov bi jor ve dişê. Ew çiqa dûr jî bê çiqa mirov pê ve diçe hew qa mirov bi jor ve diçe. Ha îca fir de jî hinga mirov çiqa bi bal camiyê ve diçe. Her gaveke ku em tavêjin bal Xuda ve em bilind dibin. Her gaveke em tavêjin ew gava me me digihîne nêzî Xuda. Meqamê me li ba Xuda bilind dike. Merteba me li ba Xuda bilind dike. Qîmetê me li ba Xuda bilind dibe. Razîbûna Xuda ji me re çêtir heq dibe, nêzîk dibe. Em nêzîkî razîbûna Xuda dibin. Ma ev ne tiştê bi qîmetin qey. Ma ev ne hêjane qey. Tiştek ji va bi qîmettir heye. Ji aliyê dî ve ew barê gunha ser pişta me. Tevlî wê nake. Çi qa qevza me jî eynî zeman de gunhekî me jî dê erdê. Barê me guneha jî sivik dike. Me ji guneha jî xilas dike. Çi vê dike? Çûna camiyê li mêşkirina cemaet camiyê de. Zehf zor e? Ne zor e. Em ev qa karê hanê kê tê dana. Ji bo dunya xwe her zor û zehmetiyê, ji bo karê dunyayê em dine ber çavê xwe, dûrbûnî, nêzîkbûnî em nabêjin, rehetî û zehmetbûnî em nabêjin. Lê belê hinga ku digihê karê axiretê maalesef em ve hesab û kitabê hanê kê em dikin çunku nefsa me vê nadixwaze em biya nefsê dikin. Gerek em ji vê xeletiya hanê kê xwe dûr bikin û em bibin ehlê camiyê, bibin ehlê cemaetê, bibin ehlê bibin ji wan kesê ku di riya camiyê de çûn û hatina wa di riya camiyê de ya heta Xweda Teala va nimetê hanêkê li me jî bikê. Hedewam dikê tabî. Ev karê hanêkê hê xilas nebûya. Ev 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 her sê kar ev temam ji xeyrî vê nakê çi heye? Êce ku dikeve camiyê de fe îza dexele el mescida Ev heta bal camiyê ve bû. İce ku kete camiyê da kana fi salati. فإذا دخل المسجد كان في الصلاة ما كانت الصلاة هي تحبسه هنگا ku kete camiyê pêda heta ji bo xatirê Li mê jî ew di camiyê de disekinê yanê sebebê sekna wî sebebê mana wî ya camiyê de ji bo li mê jê bê li hêviya li mê jê mesela em çûne camiyê me meyzand hê 10 deqa ji li mê jê re hene em ji xwe re li mêja hediya mescidê me di rekat sinet kirin û em ji xwe re rûniştin em tiştekî nekin em tiştekî nekin ew rûniştina me ji bo çi ya ji bo ku hê wextê li mêjê maye 10 deqa weya 15 deqa weya nîv saet em li întîzara li mêjê na yani ew tedî carê mirov diçe devê marketa va marketê ku malê xwe arzan dikin û kampanya vedikin û insan dikevine sirê de dikevine pey hevdû de li hêviya çi na li hêviya ku ew derî vebê û ew jî rabin her wê alişverişê bikin. Ha îca hinga insanekî Müslüman jî bi vî şeklî çû camiyê bi vê niyetê çû camiyê meyze di vir de niyet heye. Yek yani riya vî tiştî hanek ji bo moj va kar îstîfade bike. Yek jê niyet gereke niyet ji bo Xwedê be ji bo riza Xwedê be ji bo çûna camiyê be ev niyet hewqa bi qîmet e. Ya di dua jî îbadetkirinekî ez te re bêjim li gor erkanê wî nake mesela dibê fe ehsene el wudua û destmêjeke xwe xweşik bikirê mesela destmêj bikirê destmêjeke xweşik yani wî îşî jî xweşik bikê newka mesela ser guhê xwe ve bavêjî û herê destmêja xwe xweşik bikê û ez te yani îbadetê xweşik bikê û niyeta wî ji bo riza Xweda bê her gavekê ev kar jê re hebû gava ku kete camiyê de li hêviya dilmêjê ya Heta ku sebebê sekna wî ya di camiyê de ji bo ku li hêviya li mêjê ya, ew rûniştina wî dahî jê re weke ku li mêj dike jê re tê hesêbê. Yani hinga ku dor de îbadet bike, ew xêr û fezîleta îbadet çi ye? İnsanekî ku di întîzara ku di întîzara îbadet de bê, li hêviya li wextê li mêjê ku li wextê li mêjê were qere bikê xwe bigihîjê wî karî, Ew sekna wî jî ji bo ku wê niyetê ye, sekna wî jî jê re kar e. Rûniştina wî jê re kar e weke ku di limêjê de ye Xwedayê Teala mukafat diyê de. Ev ya çara. Wel melaîketu û ya pênca jî karê pênca jî gelî temaşevana Wel melaîketu yusallûne ala ehedikum ma dame fî meclisihi ellezî salla fîhî. Ha hinga yek ji wa heta ku wê mekanê ku em bêjin camiye navê wê derê cihê ku wê li mêş tê de werê kirin ku camiye mescida insanek ji wa heta ku di wî mekanî de bê ew melaîketê Xuda jê re dua dikin. Tefekkür bikin. Yani karê pênca jî ev e. Melaîket ji mirov re dua dikin. Ji bo efwa gunhê me, ji bo eşter razîbûna Rabbê me, ji me razî bibê. Ji bo ku em werine efû kirin, gunehê me efû bibin, ev çi ye? Îca melayket ji bo me duacî ne. Tedî em ji hev dixwazin em bibê însanekî nexweş em bikav xêra xwe ji me re dua bike, tu nexweşî duayê te meqbûl e. Însanekî ixtiyar em dibînin, însanekî melûl em dibînin, em dê û bavê xwe re dibêjin. Werhasil em hêviya dua ji xelqê dikin ku ev însan in. Ama îca dua ku ce melayket ji me re bikin çiqa tiştekî bi qîmet e, çiqa karekî mezin e. Karê pênca jî ev e gelî temaşevana. Heta ku em li camiyê bin, li hêviya li mêjê bin, ev melayket ji me re çi dikin? Melayket ji me re dua dikin. Çi dibêjin? Yequluna dibêjin Allahümme ya Rabbê me irhemhu rehma xwe li filan kes bikî. Destmêj girtiya, destmêjeke xweşik ji bo razîbûna te, ji bo ku sir ji bo li mêj bikê, werê camiyê li mêj bikê, ev însanî ketiye rê de, dev îşê xwe, karê xwe, istiraheta xwe berdaya, qesda mala te kiriya û ez te re bêjim vêga li hêviya li mêjî ya ku wextê li mêjî werê ji te re îbadet bikê. Ya Rabbî tu wî efû bikê. Ya Rabbî tu rehma xwe lê bikê. Ji min re Allahumma gfir lehu Ya Rabbî tu wî bixefirênê. Yani tu gunehê wî nakê ser rakê, tu gunehê wî nakê efû bikê. Ya Rabbî tu rehma xwe lê bikê. Allahumma tub aleyhi. Ya Rabbî tu wî bigerêne ji ehlê tewbê. Tu toba wî nakê qebûl bikê, îstîxfara wî nakê qebûl bikê. Ma lem yu'zi fîhî, ma lem yuhdîsu fîhî. Heta kengî ev dua jê re têne kirin? Heta ku ew insan jî di camiyê de bi xeberdanê xwe, bi hal û hereketê xwe eziyetê nede ê der û dorê xwe, nede kesekî. Weya xwe heta ku xeberdanê bêqîmet, heta xeberdanê xirab xeber nedê û ji xwe re li wê dê rûniştî jî bê, sekînî jî bê di huzûra Rebbê xwe de ye çunku mala Rebbê xwe de ye, mêvanê Rebbê xwe ye û niyeta wî nake razîbûna Rebbê wî ye, ji bo ku îbadet ji Rebbê xwe re bike li wê dirê, ez ji te re bêjim adeta di sirê de ye, ew jî sekînî ye, heta ku vî şeklî bê, karê şeşa jî evana ke melayket vî şeklî jê re dua dikin heta li wê dirê bê. De were. Îca ku melayket ji mirov re duacî bin, li deverekî ji bo ku mirov rûniştiye ku navê wê dirê ji camî ye, İşte gerek em ro ecele nekê derketina wê dirê. Çima? Lewra hinga em ro ecele bikê moj van nimeta artık ew deftera em ro tê girt. Ama hinga çi qemur li mêja xwe camiyê dûvdirêj bike. Sekina em ro camiyê zêde bê. Mana em ro li wê dê zehftir dewam bike bi vê niyeta hanêkê. Melayket ji duayê xwe dewam dikin. Ya Rabbi rehma xwe lê bike, ya Rabbi efû bike, ya Rabbi gunehê wî ser rake, ya Rabbi tobayê qebûl bike, îstîxfarê wî qebûl bike. Ev nimetê hanêkê li ser me wê bibarin ji ber wî qasî gerek em jî hej van karê hanêkê hebin tewsiye li hevdû bikin li zarokê xwe li ehlê xwe li nefsa xwe em bikin ji bo ku em ji van nimeta îstîfade bikin. Belê gelê temaşevanê hêja Xudayê Teala me bigerin ji ehlê camiyê ji ehlê îbadetê camiyê ji ehlê tobe û îstîxfarê Xudayê Teala me di vê riya hanêkê de bibe şahid ملائكة خدا سر ما بنا شاهد إنسان بنا شاهد كم أهل جامعين أهل جماعتنا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.